Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro civîna me ya pêncan e û em ê behsa attributean bikin. Attribute bi giştî li elementan tên zêdekirin. Ji ber ku em bikarin elementan hinekî biguherînin yan jî hinek em bêjin stylean lê zêde bikin yan jî hinek taybetiyan em bêjin li elementan em zêde bikin, em dikarin ji attributean istifade bikin. Li vê derê em binêrin wek mînak style bi xwe attributek e. Helbet em ê di beşa CSS'ê de em ê behsa stylê bi giştî bikin, lê style bi xwe dikare wek attributek bi kar were. Erê, me berê jî qala tagên vekirî û tagên girtî kiribû. Bi giştî attribute di hundirê tagên vekirî de cih digirin, yanî ev tagek vekiriye li vê derê û attribute jî dikarin di hundirê taga vekirî de cih bigirin. Attribute her tim wek key value tên bikaranîn, yanî li vê derê ev key ye û valueya wê jî dikare bi formên cur bi cur were terîfkirin. Niha li vê derê me xwestiye ku em rengê vê tekstê biguherînin, me stylek lê zêde kiriye. Ev guherîn bi riya attributê hatiye kirin. Yanî elementek me heye, em dikarin hinek guherînan lê zêde bikin yan jî bi awayekî biguherînin. Me hatiye attributek lê zêde kiriye û rengê wê guherandiye. Niha em herin bi awayekî pratîk bi xwe dest pê bikin û hînî attributan bibin. Niha em li vê derê folderek çêkin, navê wê jî dayînin wek mînak web. Erê. Li startê dîsa em edîtora xwe peyda bikin, vekin. Ev jî edîtora me ye li vê derê. Niha em herin open folder. Open folder û em foldera xwe peyda bikin. Û erê. Niha di hundirê folderê de em faylek çêkin, navê wî jî dayînin wek mînak mal HTML. Erê. Ev HTML a me ye. Li vê derê em dikarin êdî dest bi nivîsîna kodan bikin. Bêjin HTML û di hundirê HTML de me got head heye û ev elementên girîng bûn. Me got body heye û li vê derê em dikarin navê rûpela xwe wek title em binivîsin, em bêjin rûpela me. Û em çend elementan jî di hundirê badiyê de binivîsin, em bêjin hûn bi xêr hatin û wekî din em dîsan elementek din terîf bikin, em bêjin ev der malpera me ye, em bêjin. Erê. Niha em vê faylê jî vekin bi riya live serverê open with live server. Bila li vê derê were vekirin ku em bikarin êdî bibînin dema ku em tiştek diguherînin em bikarin zindî bibînin. Erê. Vica niha em bêjin em dixwazin hinek elementan bi awayekî biguherînin. Çi ji me re pêwîst e? Attribute ji me re pêwîst e. Beriya ku ez dest bi attributên wek style û tiştên din bikim, di vê derê attributek girîng heye bi navê language ku ez dikarim li vê derê wek mînak kurdî binivîsim. Yanî ev ji search enginean re dibêje ku ev rûpel yan jî ev malper bi kurdî hatiye nivîsîn û ev mijarek din e. Ez ê paşê bi berfirehî behsa search enginean û lêgerîna li ser Googleê bikim. Wekî din em bêne vê derê em bêjin em dixwazin ku rengê viya biguherînin. Yanî me got elementan em dikarin bi awayekî biguherînin ev jî bi riya em bêjin attributan bû. Niha em dikarin rengê vê nivîsê bi riya stylê biguherînin. Em li vê derê stylê lê zêde bikin û em bêjin reng bila em bêjin şîn be. Û êdî Em dibînin ku rengê teksta me, nivîsa me li vê derê hate guhertin. Ev wek ku min got ev attributek e ku bi forma key value hatiye terîf kirin. Em bêjin em dixwazin rengê viya jî biguherînin. Em bêjin rengê viya bila sor be wek mînak. Em dikarin li vê derê jî stylê lê zêde bikin û bêjin color meselen wek mînak bila ev reng be. Erê. Ev renga rengê qehweyî ye me ev jî lê zêde kir. Gelek attribute hene ku em dikarin bi kar bînin. Wek mînak dema ku em bixwazin lînkekê li rûpela xwe zêde bikin li vê derê em bêjin hema em malperekê li vê derê peyda bikin hema ev. Malper baş e. Û em vê lînkê ji vê derê em kopî bikin. Ez ê niha ji we re bêjim ez dixwazim çi bikim. Li vê derê em ê viya dayînin û em bêjin malpera nû em bêjin wek mînak. Niha li vê derê em bibînin lînkek li vê derê hate zêdekirin. Yan jî em navê biguherînin em bêjin Ev lînka malpera me ya nû ye. Mesela wek mînak. Niha li vê derê ev lînk hate zêdekirin. Heger em li ser vê bitekînin diçe vê lînkê. Ji ber ku me lînk dayê. Ev jî wek ku min got ev bi riya attributean çêdibe. Yan jî wek mînak em wêneyekê niha dixwazin di rûpela xwe de nîşan bidin. Em dikarin em bêjin ew image e ew image e ev jî source e source çi ye source attribute e em herin niha hema em bêjin wêneyekî peyda bikin wek mînak wêneya kûçikan mesela erê niha em dixwazin vê wêneyê vê wêneyê bînin li malpera xwe nîşan bidin em pêşî viya bînin li ser kompîtera xwe Bawayekî save bikin û li ku em save bikin hema bila li ser malpera me di hundirê vê evê de be vê folderê de be em navê viya jî biguherînin hinekî biçûktir bikin navê viya bila navê viya bibe seg se û save. Herê niha em li vê derê dikarin em li vê derê binêrin erê ev li vê derê hate zêdekirin em niha dikarin viya li adresa wê li attributa xwe zêde bikin erê û dema ku em viya refresh bikin niha li vir çi diqewime ev li vê derê hatiye zêdekirin lê ji ber ku wêne gelek mezin e xuya nake Di nava vê derê de em dikarin mezinahiya wêneyê jî li vê derê terîf bikin. Yanî dirêjtî û panatî em dikarin terîf bikin. Em bêjin bila 500 be û her wisa em bêjin Bila ev jî 500 be ku em bikarin bi hêsanî wêneyê bibînin. Erê. Niha em dikarin wêneyê jî li vê derê bibînin. Erê. Û bi vî rengî me hinek tişt li em bêjin malpera xwe me zêde kirin. Bi giştî dema em bixwazin elementên xwe biguherînin ji me re attribute pêwîst in. Erê. Ev dersa îro ye, ez ê zêde dirêj nekim. Bimînin di xweşiyê de heta carek din.